Li ser vê mijarê ji hêjaya Diktor Xeyrî Elî Osê, Rêveberê Giştî yê Geştûguzara Dihokê ji Akirê dipirsim. Diktor Xeyrî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 û cejna hewa pîroz bîtin. Ev hejmara hatî di nava pênc rojan da li sinûrê parêzgeha Dihokê ku behsa zêdetirî 41 hezar geştiyaran tête kirin. Ji destpêka salê û heta nûke jî behsa zêdetir ji milyonek geştiyaran dihête kirin ji xar û naverasta Iraqê bi piranî. Hûn çaverêyî pêşbîniya çendê dikin heta ku dîsa dewama fermî dest pê biket? زۆر سپاس بۆ جێژناوەشی پیرۆزی بێت ئەکیت وەکی ئیشارەت مە پێدای ڕێڤەبەرا گشت گۆزارا کو بترش 41 هەزار کەسەکی داخلی پارێزگاه دۆکەی بۆ هەتا دانێ نیڤرۆ ئیرۆکە و ئەم پیشبینیت کەین پراستی هەتا دومایی کە جێژنێ ئەو بۆ ئامارە 10 ڕۆژە ئەم وەرگرین بترش 100 هەزار کەسەکی دێ داخلی پارێزگاه دهۆکێ بت و ڕۆژ بۆ ڕۆژێ و سعات بۆ سعات ئامارت گەشتنەما و هەر دەمەکی ئەو ئامارنە دەسمە بکەون ئەم دێ گەهین هەموو دەستگەهن ئێتڕاگەهاندنێ و ئینشاءالله ئاڤەشێک یعنی دێ کارتێکردنەکە گەلەکە ئیجابی سەر پارێزگای ئابووری پارێزگەها دهۆکێت کەت و ئەمت کەیف خۆشین و دڵخۆشین ئەبهات ناوان گەشتیارە و بەو جدیشک گەشتیارە زێتر دێن و ئەم وەک ڕێڤەبەرا گشت و گۆزارە بڕاستی ئەم بەردەوام سەردانە هەموو جیێن گەشتیاری بکەن کو بزانین ئاستی خزمەت گۆزاریەت بۆوان گەشتیاران تێنە پێشکەشکردن گەشتنە چی ئاستەیدایە و پراستی گشتی یعنی ئەف خزمەت گوزارە تێنە تەقدیم کردن بۆوان کەسە ئاستەکی گەلەکی باشداینا و طبعا ئەم شک یعنی گەلەک سوپاسیا زالگە هاتکەین ڕاستی ئەوانش ڕۆلەکی گەلەکی بەرچاف هەبووە کو گەلەک تەسهیلات تەقدیم کرینە بۆ ئەوان گەشتیارە کو داخلی پارێزگەها دۆکێ بن. باشە دکتۆر خەیری ئەف ئامارە هەنەیە هەوە بەحس جێکری هون ژێ ڕازینە؟ ئەکید ئەم ژێت ڕازینە چەنگو ڕۆژ بۆ ڕۆژێ زێدەتر لێتێت پار ڤی وەختی نزیکی 10 ڕۆژادا جێژنا قوربانێ بتر 104 هەزار کەسێکی داخلی پارێزگا دۆکێ بن و ئەکید ئەم پێشگینی کەم بتر 100 هەزار کەسێکی ئەوێ جێژنەش لە داخلی پارێزگاها دهۆکێ بن. چەنگو هنجی ئەم سەردانە دەراتکەینە ئەپراستی گەلە گەشتیارێتن ئیرۆکە مێل ئاکرێ ڤێ ئاکرێ ئەم چوینە چەند گەشتیاری و مەگەلک لیقاتش گەلوان کەساوت کردن ئەپراستی هەمووش خزمەت گۆزاریت تێنە تەقدیم کردن ژێت ڕازینە فام تەوەقعات کەین ڕۆژێن بین ڕێژا گەشتیارە دێ زێدەتر لە ئێتوم ڕۆژە شەمبووش مەوجەکە دیە مەسن دێ بەرخودەنە پارێزگەها دۆکێ. باشە gelek navçeyên ku bi rastî jî bikêr tên bû geşt û guzarê lê sinûrê parêzgeha Dihokê hene lê li hemî navçeyan xizmetguzarî nîne. Ew navçeyên ku xizmetguzariyan pêşkêş dikin ji xarinê ji manê çend navçe ne li sinûrê parêzgeha Dihokê؟ تزانی يعني ما وتهين رخاء ئامدیە ئەم يعني دوی مە سەردانەوان واکری ڕەخا ئامدیە ما سەردانە ئاکرش ئیرۆکە ماواکری ئەف کەسên گەشتیارن تێن شناوەڕاست و باشووری عێراقێ ئەڤنا بەری بێن ئەوان بخۆ تشتە حەجز دکەن يعني وان يعني ئەوێتوان وان کۆمپانیت وان کەسات ئینن تشتت خۆت حەجز کردن فئەڤنا تووشی مشکلە و ئەوە نابن. يعني نوکەمل ئاکرێ تبینن دو سێ ڕسترانتەکت ڤەکرینە الئامێدیە جیێن گەشتیار چنێ کۆمەکە ڕسترانتە ڤەکری بوو. فئەو گەشتیارنا محتاج نابن کو بتر خزمەت گۆزاری بێنە تەقدیم کردن. باشە دکتۆر خەیری. ئەو بخۆ حەجز کەن وەختی بێنشک ئەف تشتەی دێ ئامادا بت. باشە ژبلی وێ پرسیار ئەڤەیە جهێن چالاک جهێن خزمەت گوزار yên کارا li sinûrê parêzgeha Dihokê yên geşt û guzarî çend in? We hejmarek heye? أكيد يعني بترش 106 هزار جين ما ما اوتيل ما بترش 106 هزار موتيل كومكا سیلاڤشک ماوە هەی هەر ئەڤنا ئەکید کۆمەکە کەرماندا دانەشۆلی کۆمەکە گەنجات دانەشۆلی وەک دەرفەتین شۆلی بۆوان جیها. فەئەکید چەند ڕێژە گەشتیارە زێدەتر لێبێت ئەڤنە دێ بتر پێتوی بن کو گەنجێن بە بکێشنە بەردەستی خۆ و گەنجێن مە بدەنە شۆلی. ئاڤەشێک ئێکش ئارمانجێ سەرەکی یەت گەشت و گۆزاریە بۆ دیتنا دەرفەتێن کاری. پراستیشک ئاریشێن بەرامبەری گەشتیارە یعنی ئاریشێت مەزن نەبووینە. هەر تشتێوان تاکی سەرکردیە کو پێشوازیەکە جوان واتێتەکردن سەر ئاستی پارێزگا دۆکی هەموویش. باشە. Di nava proje Invest Kurdistan yê ku ji aliyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye ragihandin, ji yek xalan de ew e ku geştyarên zêdetirên Kendavê û Erebî û heta welatên Ewropî jî bihêne Herêma Kurdistanê ji bo geşt û guzarê. Weke Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê Dihokê hewa çi plan heye heta wê demê ji bo cêbecêkirina vê armancê? Ekîd Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî we îşaret pê gelek giringî we da kertê kiştûgozarê, cenabê parêzgarê Duhokê gelek giringî we da kertê kiştûgozarê. Ji ber vê çendê yanî heqtem berî çendeke berî du heyva sê heyva wefdekî Ferensî wê hatiye bi rêka kompanî dima wê hatiye seredana parêzgeha Duhokê wê kirî. Berî du zibûaşik, du hefteaşik komeke kompaniyên yên Bakurê Kurdistanê seredana ma kirî û piştî jî jî em jî dê seredana wan kîn. Fe bi rastî em wek rêvebera Bo çi bû? Armanca seredana wan bo çi bû? Danayîne ser geştyarên Iraqî yan parêzgehên Iraqî noka em ê derdkevîne ji derve ku em geştyara dest xwe bibînîn ji Ewropa şik, dewletê diyet Ewropî şik û kompaniyên me li parêzgeha Duhokê şik. Gelek wê kar dikin ser vî ewî û înşallah em dê muhawele keyn ku evan bi dest xwe ve bînîn û û her ji heyve Baş e, armanca nêzîkî 60,000 kesê ê ecnebî wê daxilî parêzgeha Duhokê bûn. Temam. Armanca seredana wê şanda Ewropî ji bo sinûrê parêzgeha Duhokê çi bû û hûn ê bo çî biçine wê derê? Bo pêwendî navbeyna me û wan de xurttir lê bê. Ne ne Ewropî bûn, Tirkî bûn. Yanî berî du sê heyveke wefdekî Ewropî hatibûn bes bo geştyarî hatina parêzgeha Dihokê û çûna parêzgeha Hewlêrê û çûna parêzgeha Silêmaniyê. Ev ê ji Bakurê Kurdistanê hatîn. Ew şik ku tensîqeke baştir, hemahengiyeke baştir navbeyna me û wan de çêbit ku ew jî bo me geştyara bibîne Parêzgeha Dihokê ne besê Bakurê Kurdistanê û înema ji dewletê Ewropî jî pirrêka Bakurê Kurdistanê seredana Kurdistana me bikin. Baş e. Diktor Xeyrî, diyar e ku gelek pîver hene ji bo rakêşana geştyarên biyanî bo Herêma Kurdistanê. Yek ji mijaran meseleya keltûrê ye, mesela dabûnerîta ye û ev mijarên henê li ber çavan derbas kirine ji ber ku gelek caran astengî Ji bo geştyaran çêdibin li ser awayê cilûbergan, li ser awayê fikir û ramanên wan û hîç pêngaveke praktîk derheqê vê mijarê havêtiye. Ekîd e taban em yanî ne bes em yanî wek rêvebera giştûgozara ew wek kompaniyêt me wek otêl û motêlên me em hemû mihawelat kên ku geştyarê Ewropî bi dest xwe ve bînî çengo ev geştyara Geştyarekî gelekî zengîn e. Yanî duhî şik em bo seredana xwe me li Amêdiyê me me çendîn kesên yêt Almanî me li wê derkê dîtin yanî berdewamê seredana ew dikin. Em bitir pêtivî hemahengiyê ne li gel dewletêt Ewropî, em bitir pêtivî reklamê bikeyn bo parêzgeha Duhokê çi bi rêka kanala, çi bi rêka konsulyatêt me, çi bi rêka kes û karên me li wan dewleta reklameke baştir bête kirin û em armanceke dî ji ku heyî bi rastî ku piştî cejna qurbanê Ku em wefdekî yanî mistewayê bilind ji parêzgehên Iraqê bînin, ji Bexdayê bînin ku ev hemû girêdayîne rewşê yanî bi kertê giştûgozarê ve seredana parêzgeha Duhokê bikin û û kanalet erebî bînin ku em reklameke baştir bo bo parêzgeha Duhokê bikin çî Amîdî, çî Akirê, çî Zaxoyê, çî senterê bajarê Duhokê fe. Bi rastî bi rêka reklamkirinê mimkin Em parêzgeha Duhokê nîşa Ewropiya bidin, nîşa dewletên Erebiya bidin û ku ew çik seredana me bikin. Baş e Doktor Xeyrî. Her ev e ku em bitir geştyarên Ewropî dest xwe ve bînin. Sîlavê eger em bêjîn, berê sîlê bêjîn, geliyê balinda bêjîn, eger em sêpirka bêjîn, geliyê gerego bêjîn li devera berê garê bi rastî jî Navçeyên gelekên ciwan in, bê hempa ne. Yanî ew dîmenên ku mirov li wa ciha dibînîtin mumkin e li Antalya û Alanyaya Tirkiyê jî hema bêje wisa belkî destkird bin. Ev e sirûştî ne êt me hey, Xwedê me bexşî. Lê we bi çi rengî xizmeta wan navçeya kiriye ev êt ku heta nûke destê xizmetguzariyê negihiştiyê. Mînak ez bêjim Geliyê Balinda, Geliyê Gerego, Sêpirka, li sinûrê devera Berêgarê gelek gundê teyn av av jî lê heye. Lê hîç cihekî geşt û guzarî ji aliyê hikûmetê ve yan kertê taybet lê nehatiye cêbecêkirin. Hewa haş wan ciha heye? Ekîd teb'an me li parêzgeha Duhokê, seranserî parêzgeha Duhokê bi tir ji 250 ciyên geştyarî me wê teyîn li parêzgeha Duhokê hemû kê. Ekîd destê me negehiştiye van hemû cîhana. Heke destê me bigeşte van hemû cîha, destê hikûmetê bigeşte van hemû cîha û ev cîhine, ev cîhên geştyarî yên xweş wekî te îşara pê dayî çêtir ji gelek cîhên dî, gelek dewletên Ewropî ge Tirkiye, ekîd destê hikûmetê heke bigeştê û bêne avedan kirin çî bi rêka kertê taybet çî bi rêka weberhênanê. Ekîd kertê gişt û gozarê sedansed dê xurt bitir parêzgeha Dihokê û dê cid kertê kirineke geleke ya mezin ya îcabî ser abûrê parêzgeha Dihokê be. Lê mixabin heta noka em negehişîne ewan ewayê. Îhtîmal ew şik zivirte wî egerî ku gelek dijminêt me gelek dijminêt heyîn an ewlewiyetê em nadêne bi tenê kertê gişt û gozarê çê bit hikûmeta Herêma Kurdistanê ji ewlewiyêt xwe wê teyîn. Yanî kertê gişt û gozarê mimkin Dereca êkê bit ya duê bit ya sê bit îhtîmal heta no nekeftiye dereca êkê de bo duê ye bo sê ye fe hikûmetê ewlewiyatê xwe tên ez bêjim çî gava dewrê kertê gişt û gozarê hat û û hikûmetê destê xwe dana wan dana ser wan cîha çî hikûmet çî kertê Lê hêjayê Diktor Xeyrî gelek cara hikûmet bi tena serê xwe jî eva rastî heye li ser astê hemû cîhanê Hikûmet nikare her tiştî bike, dikare bi hemahengî, bi tender digel kertê taybet yanî kertê giştî mebesta min, xizmetguzariyan bigehînîte wan cihên geştûguzarî, rê û rêbaran çêketin. Çima her tişt tenê li ser hikûmetê bîtin? Çima bi hemahengî digel kertê taybet nahên vê pêngavê pavêjin û xizmetguzariyan bigehînin wan cihên geştiyariyên ku heta nûke wekî pêwîst ya bi êkcarî dest negehiştiyê yan jî wekî pêwîst nîne? Hewa çi planeke wiha heye? Ekîd teb'an yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê şino kar im îtîmada wê ser weberhênanan e. Ser kartê taybet e yanî ew şik gelek bi vê ewî teşcî ket ji ber vê çendê yanî yasaya weberhênanê me wiha heye gelek tesîlat bo xelkê wê teqdîm dikirin ku her kesekî bivêt meşrûekî çêket her dereke parêzgeha Dihokê bit her dereke Herêma Kurdistanê bit hikûmeta harîkar e. Li parêzgeha Dihokê hikûmet harîkar e, desteyê weberhênan harîkar e, cenabê muhafizî harîkar e, rêvebera giştûgozar e, em hemû harîkar în. Ên bes vêt weberhênan bên biçine wan cihê hûn îşaret pê dayîn biçin wan ciha dikin. Yanî gelek cihên ciwan îro ke me li Akirê dîtin. Em şik de dengê xwe digehînine xelkê parêzgeha Dihokê, xelkê Akirê, ev zengînêt Akirê, weberhênanêt Akirê, yêt Dihokê, yêt Amêdiyê bila ew destê xwe dirêj bikin û û bo destê xwe bo me dirêj kin, bo cenabê mihafizî, bo hikûmetê û ew biçin harîkariyê bikin û ku wan cîha pêş pêxînin. Çî rêka kertê taybet û çi rêka weberhênanê û bi rastî hikûmeta Herêma Kurdistanê hiç teqsîrî nekiriye bo pêşkêşkirina Baş e hêjayê Xeyrî. Tesîlata bo van weberhênana û bo kertê taybet. Bi kurtasî ji kerema xwe. Rêveberiya hewa hîç bûdceyekê taybet heye ji bo pêşdabirina kerta geştûguzarê li sinorê parêzgeha Dihokê? Na na ekîd me çu bo cenînin bilakis em parey dêne hikûmetê yanî em parey ji ciyên geştyarî yanî li dîf qanûnê li dîf yasa em kom dikeyn û em bo hikûmetê virê dikeyn bes hikûmetê bi rastî çu bo cekî taybet bo me terxan nekiriye ku em hîç mikanekî hîç ciyekî ku em pêş pêxînîn ê taybet bi kertê geştûgozarê ve. Doktor Xeyrî Elî Oso Rêveberê Giştiyê Geştûgozara Dihokê ji Akirê gelek spas, silavên me bo Akirûka delal. Tu her hebî.